Nûke gelek ji hewa bipirsin 700 milyar dînar dê çawa hêne firêkirin? Herî dawî Encumena Wezîrên Iraqê ragihandinek belav kiriye. Dibêjin Banka Rafîdeyn digel Banka Reşîd 2 trilyon û 100 milyar dînara dê bo Herêma Kurdistanê firêkin weke qerz li ser sê beşan bo her mehekê 700 milyar dînar dê hêne firêkirin. Ji meha neh dest pê diketin an ku bo vê mehê dê firêken 700 milyar dînara lê dê kengî firêken ew di hemahengiyê de ne û kengî dê gehî têşta diyar ne bes muhîm bi wî rengiye qerz bi sê qonaxa dibîtin û bi meha neh an ku vê mehê dest pê dike her mehê jî 700 milyar dînar. Ev e jî piştî seredana Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û şanda pê re ji bo Iraqê û encamdana 11 civînan digel her sê serokatiyên Iraqê û aliyên Şîe û Sunneyên cuda heta li demahiyê gehiştine vê rêkeftinê ev e pêşinyara yekem bû ku Kurd mewda bû ku hindek parey firêken. Pêşinyara Hikûmeta Herêma Kurdistanê 800 milyar dînar bû lê Encumena Wezîrên Iraqê biryar li ser 700 milyar dînara bû mangekê da. Lewma dixwazim zêdetir bipirsim li ser van serederiyên Hikûmeta Iraqê digel Herêma Kurdistanê diket bû çi yasa bûdceyê heye wekî xûnayê te cêbecêkirin dawiyê dest bihête birin bo rêkeftinekê û şandina qeran heta ku mûçexorên Herêma Kurdistanê mûçeyê xwe werbigirin. Ji hêjayê Mueyed Teyîb endamê pêştirê Parlemanê Iraqê dipirsim. Mamosta Mueyed gelek bixêr hatine Kurdistan 24. Cenabê hewa pêştir çendîn sala li Bexdayê bû. Bexdawî demê tu lê û Bexdaya nûke hîç hatiye guhartin? Belê spas silav bûye bo bînerên hêja. Rastî jî hekî em behsa pişka me ya Herêma Kurdistanê ji bo cey dikeyin. Ev hanê hek em vegerînê ez dê gelekî bi kurtî behs kem. Ev rêjeya 17 sedê ji kî ve hat? Wextê Iraq bûye dewlet salê bîsta da û wîlayeta Mîsil 26ê, 25ê, 26ê hatiye ser Iraqê ku wîlayeta Mîsil hemî Herêma Kurdistanê û hindek deverên dervey Herêma Kurdistanê jî digirit wek Mîsil, Kerkûk. Li wî wextî hêşta çi serjimêrî nehatibûne kirin, texmîn kir ku rêjeya Kurda 17 sedê ye. Wextê Iraqa nî piştî 2003 jî çêbûy, her li ser wê rêjeyê berdewam bûn ku me rêkeftinek digel Bexda hebû heta ku serjimêriyeka giştî diyar nebit hikûmeta Bexda yani yan hikûmeta federalî dê pêgîr bit ku 17 sedê ji pişka ji budceyê Iraqê bo Herêma Kurdistanê pinêrit. Em zanîn ku Iraqê pêgîrî bi vê nekir. Behanaya wa çi bû? Digotin rêkeftineka siyasî bû, ew ne maddeyekê destûrî ye ku em pêgîriyê pê bikin heta hetayê. Helbet ne encamdana serjimêriyê jî her xetayê tu wa bûyne, wana nekiriye û ev e kire behane. Me hingê digotê, me digotê destûrî jî da bahîn her da vekin, ji ber ku maddê 140 destûrî daye û hîn dîsa cêbecê nakin. Hosa bêjin 17 sedê kirine 12.6 û tiştek. Ewana hekî em bêyên sehkeyne sala 96ê wextê biryara civata tenahiyê derketî biryara 986 ku petrol û xarin beramber petrol beramber xarin û dermana wêrê da civata tenahiyê rêjeyek bo Kurda dana navbera 13 û 15 da. Wextê ku viyayn tezbît kin, çendê tezbît kin, hatin serokê şandê wana Mihemed Zincarî bû ku êkê Mexribî bû, hate bertîlkirin şilayê Saddamî ve û neşiya kêmtir lê biket êdî 13 sedê dana. Eva nike hikûmeta federalî kirî, yani ew e ku bêjin zêdegavî li ser du rêkeftina kirî. Êk rêkeftina me digel wan a. Ê ku rêjeya ya destpêkê rêjeya Kurda 17 sedê bû. Ya duwê bêjin rêkeftina Hewlêrê û Bexda bû ku li ser 17 sedê heta serjimêrî bête kirin ku çi serjimêrî nehatîne kirin. Zêde pêşêlkariya dî jî ew bû ku tenanet pêgîrî wê jî nekiriye ya ku Saddamî pêgîrî pêkirî ku 13 sedê bû. Ev kêşe rastî kêşeyeka aloz e. Bes tiştê dilxweş em zanîn ku rêjeyeke mezin a xelkê me mûçe wergirin. Ser mûçe wergir jî ez dibînim ku hîn navgînê di ragihandinê de gelek dibêjin mûçexor. Bi rastî jî mûçexor peyveka kirêt e, di cih de nîne. Ew ya karmendên karmend û fermanberên kertê gişt dibêjin mûçe wergir. Heke heke hîn peyva karmend û fermanber bi kar neyînin ku fermanberê giştî ne. Yanî bi kêmasî bêjin mûçe wergir ji ber ku mûçexor Peyveka diya kurdî ya heyî mişexor dibêjine parasîta û tiştê wisa ji bo wê jî bi rastî evê evê heke hîn dirist bikin baş e. Baş e mamosta Mueyed Teyîb ew pêşniyara cenabê hewe kirî li şîna bikarînana peyva mûçexor em bikeyne mûçewergir dê gehînne Rêveberiya Giştî ya Kurdistan 24 bi hîviya qebûlkirinê ser çav û ser sera. Kerem kin. Spas. Spas ji ber ku bi rastî ew jî dirist e. Rêjeyeke mezin ji xelkê me bi rastî li ser wî moçeyî dijîtin. Yanî em heke hevberkiyekê bikeyn rêjeyeke mezin ji xelkê me karmend û fermanberên kertê giştî ne. Ji bo wê jî ev e çend heyv e. Wana ji wî dahatî pêvetir nîne. Êdî ev e cihê dilxweşiyeke mezin bû. Em destxweşiyê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemî hêzên dî yên ku harîkar bûyne ev biryare bête dan. Lê heta nike jî xelkê me her dîsa di qeleqekê de ye ji ber ku gelek cara rêkkeftin bûye û çi jê nehatiye. Ez bawer dikim Vê carê xelkê me dê gehte moçê dixwe. Ev moçe bû sê heyva carê biryar ser hatiye dan. Yanî moçê heyva heft û heşt û neh. Hikûmeta me daxwaza şeş heyva kiribû lê sê heyv. Razîbûna nikel ser sê heyva ye. Behaneya ku wana sîwle nîne. Hîvîdarîn ev hanê berdewam bitin û êdî xelkê me, moçewergirê me, Moçê xwe tûyî wergirin û yê dahatî jî piştrastiyek hebin. Tiştê me fam kirî û me dîtî eve ye, hikûmetên yek li dîf yekên Iraqê ne pabendî destûrî dibin, ne yasayî dibin, ne jî rêkeftina cêbecê dikin. Lê bi seredana dumahiyê ya cenabê Serokwezîran û şanda digel umêdek çêbû bi giştî li qada civakî û siyasî ya Herêma Kurdistanê ku zemînesaziyek çêbûye, Heta ku ev rêkeftina di mahiyê hatiye kirin bihête cêbecêkirin. Tu çaverê yan jî tu pêşbînî dikey heta serî ev rêkeftine wekî xwe biçît û bihête cêbecêkirin? Li vêrê wextê em behsa rêkeftina dikeyn, em hemî gava behsa du aliya dikeyn. Û em behs dikeyn ku her du alî pêgîr bi pê. Min hîç gumanek nîne ku hikûmeta herêmê dê bi hemî xalên rêkeftinê pêgîr bitin û dê pêgîriyê biket, ji ber ku ew xwe berpirs dibînin beramber rizqê xelkê Kurdistanê, dilê wan a xelkê Kurdistanê ve ye û her çi tiştekê di wan rêkeftina de hatiye, hikûmeta me dê pêgîriyê pêket. Lê dîsa li beramberî wê wekî min gotî ne li ser milê hikûmeta me ye, tiviya hikûmeta Federalî jî bi vê ruhiyetê kar bike. Em hîvîdar in ku hikûmeta federalî jî bi heman ruhiyet pêgîriyê bi vê rêkeftinê bike. Ji ber ku ev rêkeftine rêkeftineka gelek giring e ku xelkê me moçeyên xwe di wextê xwe de wergîrin. Gotineka gotinek heye ku dibêjin gelek cara em kurd bêjîn Em Kurd di şerî de serkeftî ne, lê em destkeftên şerî danûstandina de berze dikeyn. Yanî em ne danûstan karê dibaşîn. Ez temam berûva jî dibêjim, em danûstan danûstankarekê gelek başîn, ji ber ku egerekê gela sade em hemî gava li ser heqiyê bûyne. Beramberî me Beramberî me pê şêrkarî kirîne. Ev jî vedigerte lawaziya me. Diplomasiyetê jî tiviya hêz hebit. Em bêpişt bûyne. Ji bo wê dirkê heke tiştê wekî me viyayî bi dest me ve nehêt, ew ne ji ber hindê ye. Wekî hindeka di ragihandinê de gotî şandêt me yê çine Bexda. Têne xapandin yan jî wela zimanî nizanin yan diplomasiyetê nizanin nexêr boçî em hemî gava xwe gunehkar keyn nexêr Kurd di hemî wexta de danûstankarê baş bûyne lê niyetên xirab layê dî hebûyne. Her di vê vî babetî de gotineke dî heye dibêjitin yê hayê wê ji dîrokê nebe dê neçar bit dîrokê dubare ket wextê dîrok jî dubare dibitin Kopiyekê, kopiyeka kirêttir ji orîjînalî dubare dibitin. Ez vê bo Bexda dibêjim. Sala 74ê, sala 74ê jî Barzaniyê Nemir Kak Îdrîs hinda hinarte Bexda ku ku şer nebit, dîsa şer kirin. Me hemî encamên wî şerî dîtin. Heşt salê şerê Îranê û Iraqê beramber Kuwêtê vekirîne. Ev hikûmetê li ku ku li Bexda vê temîga bizanin. Ku ez evroke şêm dirbekî danime te, mana wê ew nîne vêt ez danim, vêt ez hizira paşerojê jî bikim. Baş e. Iraq tena nabit Herêma Kurdistanê mafê xwe negihatin. Baş e. Mamoste Mueyed ev wêneyê roja pêncşembiyê me dîtî bi wicûda Serokwezîran Mesrûr Barzanî. Dilê hemî Kurda gelek pê xweş bû. Yekrêzî û yekdengiya fraksiyonên Kurdistanî Li Parlemanê Iraqê bû xatira destkeftê Kurd û Kurdistanê. Bû yek armancê, yek helwîstî, yek axaftin. Cenabê hewe çawa dinirxînît û vê yekgirtinê dê çawa bandora xwe, tesîra xwe hebîtin li ser layenên Şîe û Sunneyên Iraqî bi taybetî Şîe em bêjin derece yek ku desthilata piranî di destê wan de ye derheq pêdana mafê rewayên destûrî û yasayiyên xelkê Kurdistanê. Ev em min min gelek cara dijîn televizyonê de gotiye û ez nabêjim min min gotiye hemî kes zanitin yanî me take karta fişarê li ser Bexda hey ew êk rêziya me ye. Vê carê wextê fraksiyonê Kurdistanê digel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê xelkî şaşê televizyonê de dîtîn pêkvetirîniştîne, bêguman ew dîtina wî dîmenî hindî dîtina hindî wergirtina ku heke siba mûçe bêt wergirit xelk dilxweş kiriye. Êdî bi rastî jî hêzên Kurdistanê vêt evel berçav bit. Rêzê li daxwaza xelkê, daxwaza xelkê me hemî gava ew bûye ku hêzên me yên siyasî êk rêz bibin. Lê heke em berê xwe bideynê Bi rastî wextê evanê ne encamê vê seredanê bûye, berdewam hewlên hatîne dan, peywendî berdewam navbera cenabê Kak Mesrûr Barzanî û Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şeya Sûdanî de hebûyne, ne tenê ew, bêjîn cenabê Serok Barzanî, cenabê Serokê Herêmê Kak Nêçîrvan Barzanî, hikûmeta herêmê, hêzên siyasî ev hemî Xerîk bûyne wextê çûyne Bexda wana pêşwext zanîbû ku vê carê destvala venagerin. Ez hîvîdar im vê carê rûniştina hemiya ew nebit, ew eger nebit ku zanîne vê carê dê tiştek hête dest da êdî ku hemî xwe lê bikene xudan. Ez hîvîdar im destpêkê wisa nebûye wextê ew hewlên Hatin vê kêşê çareser bikin, me dît ku hêzên Kurda bi rastî jî wisa girtî nebûyne. Vê carê lê ez ez keyfxweş im wekî her Kurdekî, ez hîvîdar im ku ev e berdewam bitin û û rîniştina wa jî hemiya pêk ve, eger ew nebitin ku vê carê pêşwext zanîbûn. Me xelkî xelkî li ser cadê jî dizanî ku vê carê şandê me wextê çit Rêkeftinek pêşwext ya hey û dê mûçe hêne hinartin. Ez hîvîdar im ew eger nebit ku hemî lê kom kirîne berdewam bibin ji paşerojê jî de ji ber ku kêşe nehatiye çareserkirin. Ev êk rêziya Kurda piştî sê heyvdî jî dê dîsa dê dîsa pêwîstî me pê hebit. Dê budcê sala 2024 jî de me pêwîstî hebit. We ev dilê Kurda bi hemiya xweş dibitin ku wextê pêk ve dibînin, hêvîdarîn ev ehnê berdewam bit ev ruhiyet. Mamoste Mueyed, gelek layenê Şîe heta roja ev rûke jî li gel bîtin piştî ku Encûmenê Wezîrên Iraqê ev pêşinyara Hikûmeta Herêma Kurdistanê pesend kirî. Gelek cara gotiye Herêma Kurdistanê pariyek e. Lê wan nezaniye bi wî parî ew dê xendiqin. Ev yekgirtine dikare çi hêzeke dî bidete Herêma Kurdistanê yan jî wên xewna wan yan ji navbirina statû û qewareyê Herêma Kurdistanê ji nav bibet û qenaetê bi wan çêket ku Herêma Kurdistanê ne pariyeke û dihête xwarin. Tu zanî min gotî, min got ev ê hayê wa ji dîrokê nebin, dê dîrokê dubare kin. Ez dê bes vê nimûneyekê bêjim. Hikûmeta federalî ço teben ev e tarîxê de nebûye, dîrokê de nebûye ku hikûmetek şikayetê li herêmeka xwe bike yan parêzgeheka xwe bike li dadgeheka navdewletî. Çone Fransa, belê şiyan. Tirkiyê bêjîn pirsa neftê bibene dadgeheka Frensî û li wêrê biryar wekî ew hizir dikin. Biryar di berjewendiya wa de derket. Bes were sehkeyne encamên wê. Heta nike petrol hate rawestandin. Heta nike 5 heta 6 milyar dolara budceyê Iraqê ji dahatê xwe yanî ji dahatê Iraqê kêm bûye. Neft nehatiye firotin. Iraqê nezaniye 40 vê petrolê biket. Kete destê wê bes çilê biket. Yasiyê wan hizir dikir ku dê Tirkiye milyarek û nîva û rast e jî milyarek û 400 milyon ciza kirin. Hemî tesewira wa Tirkiye dê de tê em hemî zanî. Tirkiye yek dolar jî nade tê. Kewate li wêrê jî li wêrê jî fayde nekir. Em bê nikeve ca Tirkiye yê parê siyanê dixwazit. Yê zerarmendiya xwe dixwazit, tewîzekê dixwazit bi wa heyvê petrol neçûy. Û her Tirkiye bihayê veguhastina bermîlekê girantir lê kir. Bes min divêt ez bêjim êk bêt ji Iraqê bû min bêjitin ew şikayeta wan ya rastî jî cihê şermê ye ku şikayetê li herêmekê bikin. Bes bêjte min, min ev fayde ji wê rêkeftinê kiriye. Yan ji wê dadgehê kiriye. Encamên wê çi bûyne? Tiştek nebûye. Encamên wê ziyan bûye. Honike vê ji ew ê hîviya ji Tirkiya dikin ku careka dî rê bidenê. Ez vê dibêjim bila 74ê bîra wan bid, bila şerê Îranê û Iraqê, bila şerê Kuwêtê, bila bes ew ê desthelatê dane di Bexda de tecrûba bîdine serê vî miletî, bila bizanin ku wextê girêyeka bi desta ve bi didana neçinê. Em em zanim wextê Heyder Ebadî şandekê Perlemanên Kurdistanê hate dev cenabê Kay Nêçîrvan Barzanî ku serokê hikûmetê bû. Got bo Heyder Ebadî dibêjit heke naftê bi denef me ez amade me budcey pinêrim. Kay Nêçîrvanî vî wextî hemî ragihandinê jî belav kir. Gotî herin, heke yek dolar zêdetir bide te me ji wî parê ku em naftê difiroşîn, ev e naft, herin hîn wekîlêt min, min naft radestî wa kir. Ebadî neviya. Çend cara hikûmeta herêmê bê şikayeta Frensa, bê şikayeta Frensa hikûmeta herêmê amade bû wê petrolê radest biket. Ew li ber nedihatin. Ez nizanim ew şikayeta Frensa çi bû, çi fayde jê kir. Ev e vê bi rastî jî heke me perlemanekî li Bexda heba û heke riha wetaniyeta Iraqî jî li dev hemiya heba, tiviya nike ew layanên çûn şikayet kirîn da berpirs kiribane û ew hatibane dadgehkirin. Mamosta Mueyed, heta nûke vê dawê dabû hîn dadgeheka Fransî bikin. Ji ber rawestandina nafta Herêma Kurdistanê, ji ber wê biryara Parîsê Iraq zêdetirî 6 milyar dolara dibêjin zarar dîtiye. Tirkiye jî daxwaza qasî milyarek û çend milyon dolara ji Iraqê diket. Iraqê heta nûke ew pare nedaye û ew jî çûne li dadgehekê Amerîkayê skala şikayet kiriye. Bi rêya te derencamên vê bîne û berdeyê di navbera Iraq û Tirkiye dê gehne kî ve di demekî de ku Tirkiye jî di qeyraneke aboriya mezin de derbas dibîtin û pêwîstiya wê jî bûyî parey heye yê ku ji benderê Ceyhan destê wa dikevît. Erê hîç rêçare dê çinê? Tu zanî e. Tu zanî min gotî, min gotî ji evro û heta sed sal dî. Belê. Heke êk ji Bexda şiya xelkê Iraqê qane biket ku dînarek jî ji wê şikayeta xwe fayde kiriye, ev e ev e dê dê wana heq key. Iraq di vê de'wa xwe de li mehkemê rast e de'we bir. Ew keyfxweş in û şayî kirin ku me de'weyek qazanc kir. Lê ka net encamê de'wê çi bûye? Ewa mesela ew ew cizakirina ku li Tirkiya dibêjin dê milyarek û çarseda dete me, ez hemaneke dizanim ku ne mumkin e Tirkiya yek dolar jî bide. Tirkiya bi hindê jî razî nabe. Tirkiya dê veguhastina Petrolê jî girantir lê ket û Iraqê şeş milyar dolar jê çûn û ka çend pare dayîne mehkemê û mihamî heta ku ew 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 de'we derketiye û nike siyana wan wan boriya jî dîsa ji Iraqê dixwazin. Yanî kanê bila miletê Iraqê bila endam perleman pisyarekê ji hikûmetê bikin ku ew çûyne hikûmeta federal li Bexda kî çi layen bû? Hîn çûne Fransa We şikayet kir, we çi fayde kir? Iraqiya çi fayde kir? Bes ez şêf bêjime çi zerer kir? Û hem hemî ji zanîn jî çi zerer kir? Beramberî vê ev ev tişte çawa hema wisa hêdî derbas bibin? Bes diyar e, diyar e Iraqê hêşta dam û dezgehên dewletê ava nekirîne, hêşta mîzac û kerb û tol vekirinê bi wê ruhiyetê kar dikin û em hemî jî dê zanîn encamê wê dê çi bit. Gelek spas mamostayê hêja Mueyed Teyîb endamê pêştirê Parlemanê Iraqê gelek spas mamosta. Xêr hatî ser çawa.